Çavreşê dûrgiranê roja me derketiye ji alî Wanê şewq û şemalê daye bajara bajarê Werdehanê minê şalekê ji bêrîvana xwe re kiriye paxirmadanê sesî quriş daye rişê şalê dabadanê wezê ketime li wê heyrê bêrîvana mala min e biçûk e zarik e nebilane ye. Hey çiyayê Agirî. Hewa derdevî 40 salî ye wekî çavê me te ye. Te dinêre kesera welat dilê me de ye. Çavê me li welat e, welatê azad, serbest. Ev xûna tê rêtinê, ev zulma tê kirinê, hema bona wê yekê wekî tu azad î, wekî tu serbest î, wekî cimeta me azad bîna xwe bikişîne, wekî em zanibin em merî ne, xwedî dewlet in. Çavê me li te ye, kesera te dilê me de ne. Heta kengê ew keserê dilê me de bimîne? Ez tamî dikim me xûna rêtî, ew şehîdê dayî, wê se bikin wekî roja azadkirina te zû bê û çiqas zû bê aqasî wê hem bona me hem ji bona dinya heq wê tiştekî rast be. Ey çiyayê Agirî, ey çiyayê bilind, tu şadê derd û kulê me yî, tu şadê kesera me yî, êsta jî tu şadê gumana me yî. Gelo di rûbarê dinê de miletekî wek Kurda bi zorê, bi zulmê ewqas koçbar bûye heye? Gelo dîsa miletekî wek Kurda di rûbarê dinê de li derveyî welatê xwe, bi hesreta welatê xwe ewqas dikesire heye? Nêzîkiya milyonek Kurd îro di navbera sînorê Sovyeta kevn de ne. Piraniya wan Kurdan li Kafkasyayê bi cih û war bûye. Em ê di vê bernama xwe de zêdehî li ser dîrok û jiyana wan Kurdê Êzidî yê ji ber qatlîama Roma Reş reviyane hatine Kafkasyayê bisekinin. Sala 1800an de piştî şerê Osmaniyan û Rûsya cara duwemîn jî sala 1918an de dema Osmaniyan dest bi qatlîama Ermeniya kir bi wan re Kurdê Êzidî jî hatin qirkirin. Mehmedê Dawetlî wextê bi malbata xwe re ji Kurdistanê koç kirî hatî Tiblîsê 15 salî bû. Weynûn, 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 welam dere benê la, were dere bena lo tayê tenê û Momê ezmanî gindê têdenga û filîtê bigê şemê dike gazî wê. Dezê bigê şemê la were vê setînekî, were la vê setînekî. Barê wê sira pêşîn kilbise, barê wê sira paşînê cîre la were vê sêyegê lê we baca te ye bê weylû. Homa reş kok me anî birê min. Memedê Xudo mêrekî zor bû. Ewan 50 mêr girtin saxe saxe eva ranê qelaş destê wî kirin. Niha tê bîra min mîna vê saetê. Bayê miskiniya dihat, mija miskiniya derketibû saet hebû donzdeh. Şer ketiye kirê Korbaxê Tanagirmesê. Şer ketiye kirê Korbaxê Tanagirmesê. Wextê hat ewî berday ji Korbaxê derxist, ji qundesazê asê kir. Em niha divên baştapê, tasakapê yan kapîtan. Ew mezin bi cûra vê padşa. Ewî heta 20 padşayê Romê kuşt, avîne bîrê qundesazê, ew bîr heram kirin. Wextê şiyar bû yek hat ber dêrê Seîd Bibîn da ber çavê xwe, kalkê me, apê me bû 89 sal, Osmanê Evdal, Osmanê Evdal Rizgê Kemo çû pêşê. Rabû, simêlê wan rû çikandin, non xwe avîne erdê nigê xwe da ser. Goyeke got Cangîr pêk dir. Goyekê heta nîvro têxe ser heta êvarê. Wê heta Qersê me bajo, heta Qersê bajo tima eskerê me ji xwe her depilê. Emrê min sed sal e. Heft siyarê û zanî siyarê xeybê kene. Heft melek. Wextê siyar dibû heft û dibû 80. Tivinga wan yek, hespa wan yek, çekê wan yek. Birê min. Yek kew, yek jî Şêx Mîrza. Şêx Mîrza. Wextê çaxê şerê Anqosya. Ber serê çemê Mêrdînê. Heftê û qîz bûkê Anqoza ke xwawina çemê Mêrdînê wekî nekene destê Tirka. Keşîş Polo gotê, got ne ba ye ne baran e, ne mij e ne dûman e. Xûnê hov tê te xûnê hovê hatiye zengê me neçan e. Werin pişta min çogê Şêx Îsa bine darê, çi mertal şûn mertalê bine ser milê rastê, çi qelna bine ser lêvê. Heta eskerê heta yexsîrê Anqoza çemê Mêrdînê derbas dibe. Kesî polo divê ne ba ye ne baran e gelî poreşa serê we kurd e. Ne ba ye ne baran e ne mij e ne dûman e xûnê hovê terkê avke zengê mane çan e. Zulma Roma Reş û reva Kurdistanê tu care nehat tecbîrkirin. Her tim dilê Kurdên Êzdî de wek kederekî ma. Wisa jî nav kilamê wan de. Şêraze taxima sêrî Ez xwe xwe bele kerdim. Ez ya aliyê zorê me, aliyê Romê. Mala bavê min ji aliyê Romê ji revîne hatine vira. Niha ez bêjim min gele meriyê me jî, xizmamê me jî, kal bavê me wê derê mane. Gele meriyê me wê derê ne. Ez xwe xwe jî emrê min dî 65 salî ye. Bavê min 100 salî bû, bavê min mir. Bavê min aliyê zorê bû. Birê xwe wê derê enda kir, xwişka xwe wê derê enda kir, axta ji zorê hat. Îja min re gilî dikir, digot law, digot xwişkeke min heye navê wê got Esmer e. Got Esmer e, got axta Romê got ser me de girt. Got axta Romê ser me de girt em hatin got. Ew xwişka min e 8 salî got wê derê ma. Got wê derê ma. Lê nihayê de got rê dirb vebîye. Hergê tu dikarî wekî wîyalî de herî, pê bihesî, bigerî, ewî navî bipirsî, divek tu pê bihesî. Wekî ewana sax in hene. Şev Romê ser me de girt. Şev Romê ser me de girt got wexta em revîn, got me zarê xwe Me zarê xwe dihîştin ber zinara. Me zarê xwe bê ewledê xwe davîtin. Me zarê xwe ber zinara dihîştin, em direviyan. Got min kurê birê xwe wexta min cî da hîşt, kurê birê min got avîtin, got cî da hîşt axtê. Got min pirsî min got we çawa kir? Ka gede got we çawa kir? Got wele gede em çawa kir? Me nikaribû bayne got me hîşt da ber qefa zinêr em lê dan hatin. Car ke mayîn got lawo got paş da got bihar ke min çend gund got batmîş kir got ez zivirîm got çûm got min dîna xwe da wê ber qefa zinê got gede gulorî jêrê biyeyî da bêxwayî bêxwina gulorî jêrê biye got got car ke mayîn got me hilda da ser stiyê xwe got min da ser stiyê xwe got anî hat. Navê Ahmê Ahmê Osman, Osmanê Şereş ji Qersê gundê Sûsiz em wî welatî bûne. Romê gel em qir kirin, em zêrandin, dikine goma, dikine tewre, dikine xanmanê mezin, avê berî berdan em dişewitandin. Ji ber wê yekê em revîn. Piştî reva Kurdên Êzidî li Kafkasyayê demeke kurt ta şoreşa Bolşevîka pêş dihat. Bêguman ev şoreş seba hemû miletê piçûk wisa jî ji bo Kurda gelekî baş bû. Ew Kurdên li Ermenîstanê diman.